Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ve selleme ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Emma ba'du. Ev hadisa nu kam dixwînin ser heya ye. Heya yani şerm. Ev e jî îmanê ye. An Ebi Mes'udin, ji kesê Ebu Mes'ud, navê wî çi ye? Uqbete bin Emrîn, Uqbeyê kurê Emr. El Ensariyê yê Ensarî, El Bedriyê yê Bedrî. Leqaba wî ev ye, Ebu Mes'udê Bedrî. Yani mena vê ne ev e şerê Bedrê hazir bû. Bedir menteqeyek e yê li wê rê jiyay. Enî her wisa Bedir behsî bîra avê ye. Yani li wan menteqayê jiyay. Radiyallahu anhu Xwedê jê razî bîtin qale got, Qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam got, İnne mimma adraken nasu min kelamin nubuvetil ula. Yani ji wan tiştan e ew ê însan gehiştiyê ji axiftinê peygamberê destpêkê. En nubuvetul ula yani ew peygamberê bera peygamberê me silavê Xwedê ser hemiya bin. Yan jî inne mimma adraken nase. En nase jî tê te xwendin mana vê jî diçe lê êtsen. Yani ji wan tiştan e ew ê gehiştiye însana ji axiftinê peygamberê destpêkê. Ew çi ye? İza lem testehî. Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam got, heker te şerm nekir, fasnah ma şi't. Te çi divêt bike? Tu çi heskê bike? Yani heke tu şermî nekey, çi heskê bike? Rawahul Buxarî Buxarî ev hadisê rivayet kir. Ev hadise geleka muhim e. Yani kelimet biçîkin kurtin ama manewî gelek e. Hindikî heya ye ew jî emelê dilî ye. Û heya ew jî parçekeş îmanê ye. Wekî Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam gote El heya û şu'betu minel îman. Yani heya şu'bekeş îmanê. Vêca vê hadisê de du maneyê hey. Yani iza lem testehî fasna ma şi't. Heger te şerm nekir çi heskê bike. Maneyek bû tehdîtê ye. Yani weîd. Yani çawa? Heke tu şermî nekey hera çi yani fe'leka kirêt te çi divêt bike. Madem tu şermî nakey, tu şermê ji Xwedê nekey, çi heskê bike. Vê ciheke ev perde rabî perde heyayê şermî rabî piştengê însan her guneheka divê ten dêketin. Eynî maneka dî hey bo îbahê ye. Mesela kiryareke, fi'leke yê baş e. Yani tu dizane ev fi'le kiryare yê baş e vê ciheke tu heskê bike. Ev fi'lê tu çend heskê tu şê bikey. Vê cih her du mane durist in. Êk bû tehdîdê ye yani wextê însan şermê neket ew heya jê xilas bîtin ew guneha yani diketin vê cih ew pê mes'ûl e. Wekî ayetekî de Rabbil Alemin Azze ve Celle bû müşrika çi dibêjîtin? İ'melû ma şi'tum. Yani hewa çi divêt bikin? İnnehu bima te'melûne basîr. Hindîke Rabbil Alemin Azze ve Celle ew şirêt hûn dikin ew dibînîtin. Yani li ber Xwedê çi tişt naberze bîtin. Anî her wisa her dînek hebîtin exlaqekî taybet xas yê hey. Û exlaqê İslamê jî heya e, şerm e. Wekî Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam dibêjîtin İnne li kulli dînin xuluqen. Her dînekî hebîtin exlaqekî taybetê hey. Ve xuluqul İslamî el heyâ'u. Û exlaqê İslamê jî heya e, şerm e. Aynî her wisa hindek meseleyê tey درست mirov şermê biketin. Ama hindek meseleyê tey naçe bît însan şermê biketin. Wekî mesela însanek hez ket dînê xwe pisyar ket ama şerm ket pisyar ketin. Ev hingî em nabêjinê şerma ve hiş îmanê ye. Vê dînê xwe pisyar ketin. Û mesela mirovekî hey şerm ket nivêja biket. Şermê diket biçite mizgeftê. Ev e xelet e. Yani ev şerme naçe bîtin. Çünkü ew tiştê menfeetê mirovê tê de bît. Dünya û axîretê naçe bît mirov tê de şermê biketin. Û di hedîsekê de Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam zalamek dît yê nesîheta li birayê xwe diketin bo heyayê. Yê dibêjtê şermê neke, şerm tiştekî baş nîne. Ama Peygamberê Xwedê aleyhi salatu vesselam gotê de'hu yani ew pêle bala xwe jî veke fe innel heyaa minel îmanî. Hindikî heya şerme ew ji îmanê ye. Aynî her wisa. Hindikê heya e şerm e du new e. Newekî hey yanî hema tabîetê însanê de yê hey. Tabîetê însanê de yê hey ev e daîmen di xêrê bo înê çin. Wekî Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam di hedîsekê de dibêjte me, El heya'u la ye'tî îlla bi xeyrîn. Yanî heya xêrê pêvetir tiştekî dî naînê çin. Şermeka dî hey însan bi xwe yanî dê xwe pêve zehmet dedin dê dest ve înê çin. Dê çawa çi bîtin? Vê di Rabbê xwe bi niyasîtin û bi zanîtin Rabbê we heme cara yê we dibînîtin. Vê cara Rabbê ne rûniştina we şev bît roj bîtin yanî dê zanîtin Rabbil Alemîn Ezze we Celle we dibînîtin. Vê ca ev derece ya heyayê însanê dê gihînîte mertebeka mezin jî ku însan heme cara şermê ji Xwedê biketin. Yanî heke tiştek heram kirbîtin vê di însan nêzik nebîtê ji ber şermê şermê ji Xwedê diketin. Eynî her wisa wextê şerm yanî rabî ev perde rabîtin însan hemû fe'lê dikerê deket. Bi hindê vê dekê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam got, Îzâ lem testehî fasna' mâ şi't. Yanî heke te şerm nekir, tu şermê nekey, te çi divêt bike. Mirovê şermê neket hemû şixulê heram diketin. Bo dayik û baba dê xirab bît. Yanî muamele heram diketin. Vêca wextê mirovek yanî heyanî ku nebîtin wextê şuleka heram ketin piştî wextekê ev şula dê pêş çavê we bîte şulekê normal. Vêca hindîkê heya ye yanî bo jinka vê pitir hebîtin. Yanî cil û bergê di xwe de rabîn rûniştin. Meselen nik mirovê biyanî nerûn te xwarê wextê çîte ji derve sîkê bazara. Mesela vêtin gelek xwelê hişyar bît çunkî heger heya nik jinkekê nema eve yanî mujtema xelk dê xirab bîtin dê ser de çîtin. Eynî her wisa wextê şerm nema meselen jinke an zalam e li ser înternetê hindek vîdeoya kêşin rûs û pê xwesin dê belav ke. Mehna vê çi ye çunkî heya nikvane nemaye. Bi cihekê heya nema Însan dê hemû xirabî niya ketin. Bi hendê heya yanî şerm exlaqekê baş e. Vêt nîk mirov hebîtin û mirov hemû cara şermê ji Xwedê biketin da serferaz bîtin. Allahu alem ve sallallahu ve selleme ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.